Mamosta Silêman Ûso endamê Serokatiya Encûmenê Sekretêrê Yekîtî Demokratî Kurdistan Sûriya, Mamosta Mihemed Smaîl endamê Serokatiya Encûmenê hevalê dihêja, amadeyê dihêja, qiyada hizba me, qiyada ehzabê me yî şeqîq, hevalê encûmenê, hevalê mecalisê mehellî, kesayetiyê serbixwe, kesayetiyê sivîl û meselê Îttîhad û Kuttab û meselê Fealiyatê teqafî û îctîmaî, şexsiyatê eşairî, Ehlen we sehlen bi we tev da, ehlen we sehlen bi we tev da, em dimînin deyndarê we, em dimînin deyndarê we bi vê hatina we û ser seraser çava hatine, bi taybet qiyada partî û qewaidê wê yeko yeko em spasiya wan dikin. Û mecalisê meyî mehellî texsîr nekirin û tev da di ber kar û bar dê û bi rastî ev komcivîna we, ev hatina we derdê me pir giran bû, kula me pir mezin bû, ev hatina we sivik kir barê me, ev hatina we, ev tedamina we bi me re, em spasiya we tev da dikin, em spasî dikin ew ê hatin tezîye, em spasî dikin ew ê li tenişta me sekinîn. Çi munezematê hiqûqî, çi muesesatê mujteme'l medenî, çi mujteme'ê dewlî, bi taybet Wizareta Xariciya Amerîkî, Mendûbê Brîtanî, Qesril Elîzê, em spasiya Heyet Mukafehet El Irhab Tevdîn Kurdistan dikin. Spasîk taybet, spasîk taybet. Ji birêz Hemîd Doktor Hemîd Derbendê re gir mutewasıl bû bi min re, mutewasıl bû bi min re ji roja ewil heta dawî carna du car û sê car di rojê de diştexilî. Ez deyndarê wan im, ez deyndarê Eqlîm im, ez deyndarê we tevda me, hûn tev de ser sera ser çava hatine. Emîn wek çawa em pê êşiyan hatina we ew êş ser me sivik kirin. Spas carek tu ji we tevda re ser sera. Ser çava hûn hatine.